Hevala ejahun tev bixêratin. Bu dumey me derbas bû em bi hev rane ma mekî qewlê me hero hûn nizanin em menûkî çê dikin can cana xwanê jiyanê, can cana xwanê Anadolê, can cana xwanê Mezopotamyê, can cana xwanê Kurdistanê. Ne wisa? Îro jî em sê heb xwarinê Kurdistanî çêdikin, sê heb xwarinê Amedê çêdikin. Xwarinê me yek ji Hilorîk e, yek jê em ê Şîraniya Nûrî û ya din jî em ê Danûk çê bikin. Eva lêja. Em ê vana bi hevra çê bikin, nava rojê jî em ê tev bi hevra rûnîkin bixwin. Em yeweş dest pê bikin, pêşiya pêşî em dest bi Hilorîkê xwe bikin. Temaşevanê hêja we jî wekû temaşe kir, îro em li dibistaneke aşpêjiya Kurdî ne. Ev dibistan dibin banê şaredariya mezin da kar û xebatê xwe dimeşîne û bi sedan kes heta nihal vê dira perwerde dîtin û niha jî nan dipêjin. Hem ji bo gelê xwe, hem ji bo mala xwe, hem jî ji bo bazirganiyê. Ev cihê bi vî rengî bi dehan cihên bi vî rengî hene dibin barê müdîriyeta pîşesaziyê da hinek hesinkariyê hîn dibin, hinek berberiyê hîn dibin, hinek kuafêriyê hîn dibin. Ev jî yek ji wan cîhan ku em karên aşpêjiyê hînî şagirtal vê derê dikin û ew jî diçin pişta vî karî pêşkeş dikin. Ev jî li ku derê li Sümer Parkê, Sümer Park kada jiyana nû jêratê gotin. Li vê dera rastî jî jiyaneke nû tê afirandin û ev jiyana nû bi xwe re nûbûna gelek nûbûna jî tîne û gel jî vê yekê dibîne her wiha bi vê projeyê ev kada jiyana nû Sümer Park di cîhanê da jî xelat stand. û hêjayê gotinê ku gelek kesên li vê dera wek hûn jî dibînin ev şagirtên keç û xort û li vê dera hêviya me, hêviya çanda Kurdî duan da hene. Li vê dera hero cihê cihê xwarina çê dikin. Îro sê xwarinên Kurdî ew ê çê bikin û niha jî em ê dest pê bikin ka gelo malzemê wa çi ne û em çawa vana çê dikin. Temaşevanê hêja niha jî em bi mamosteyê va şagirta ra, bi mamosteyê şagirtên nanpêjiya nû ra bi Hosta Mirsel ra ne. Hosta Mirsel îro em ê kîjan xwarinê dest pê bikin? Ji rastî îro em ê aya kemîn hebenîskê çê bikin. Hebenîskê. Di Amedê da herhal malek û hebenîstê da nepêjî ez bawer dikim tune herhalde. Li vê derê valê me xwendevanê me jî dixwazin wî jî bielmin em ê bi hevra pêşî hebenîst çê bikin. Em ê pêşî wî çê bikin. Malzeme wî çi ne? Kerestê me nokin, danûne, nîskin û ji bo ku tema wî xweş bibe estiyam dixinavê pîvaza dikinêkê. Pîvaza wê zêde yan? Na pir zêde na. Yani em bêjin eviyayê heftê kesê bixwin ji heftê kese re şeş heb pîvazê me gora kîlo nîve bes ê were. Hebenîsk geri tama nîskê bide devê me ra. Rast. Ê kam dest pêkin kerem kim? Kerem ki. Kê dest pêkin? Livyalî beroşa xwe medaya serê me rûnê kiriye binî vê xistiye gerek pêşî beroşa me germ bibe. Piştê beroşa me germ bibe. Em pîvazê xwe dikin, piştê pîvazê xwe em pîvazê xwe tê da bibînin, paşê erê em ê dest pêk. û ava firingiya. Tu vana ji min re duy ama tu şagirt re dibî ne wisa? Ez şagird te dibijim, şagird godarê dikin deng tê we ne wisa evalê jî. Em ê ava firingiya piştê wî jî em ê daniyê xwe bike, di nava daniya da ê bipije. Anekene mesela berê dikelînin nerm dikin, ava wan paşê dirjînin, bi vîya we pir zêde nerastiye, tema wî jî diçe, ewka wî jî diçe, jirat bijin vîtamîn F ewka wî jî diçe, ji ber wî qasî di nav hev da gere bipije. û estî jî gava di nav de hebin, tema wî zêdetir xweş dibe. Em ê bi vî hewayê çê bikin. Em bêjin hestiyê me tunê avgoşteyê dibe? Avgoşt dibe. Kerem kem dest pêkin? Kerem.
Di Kurdistanê de malê ku îsot nexwar hewze tune ez bawer bikim. Herkes ji tujuriye ji şpîlî fehl hez dike. Ava firingiya hindik pir hindikek ji bo ku reng parîkî bidêke. Reng bidêke. Parîkî ji bo ku hindik reng bidêke. Rengi ve tu bir isot ediyor ne var? Piranî bi îsotê. Bîsotê. Piranî bi îsotê. Le tujna mı gelo? No, no. Hindik yani Çekê ek tujbî tujna. hes nakin meriv kare tujiyê nekî ya jî hindik bikeke. Havayı jeme xiste. Erê. Çiqas daniyê me me bi qasê daniya avê dikinekî. Gere ne pir zêde bejî ne pir kêm bejî. Peki nis zeden dan zende ya herdukasi hemen çavayı. Yani nîsk û dan parîk zêdetirin. Dan piçeki Dan zedetirin. piçkekî zêdetirin. Nis ku danek me şuştun ya me beri kırna avê piçeki bir Me perçika. pêşî neqanin me şuşt paşê kir avê. Erê. Êvarê da avê sekirî. Piştê ku meriv Dêvarê da davê da. Erê avê mesela ji noka da meriv kare hinek nan jî bikin avê. Piçkekî nan ji bo ku zêdetir. Tîr Bu erme zêdetir tamê daha xweştir dibe. Mürsel usta çıkas nis çıkas dan dibiyan da heye. Kilo bi kilo me ayar kirine. Erê. Can cana mesela gava ku pirane be kilo nîv bi qasê ayar dikin. Ev jî disa wisa. Yani ji bo temaşevanê me jî bizanibin. Erê. Nîvî nisk nîvî dan. Nîvî nîsk nîvî dan can Nokli, dan parîkî nok jî bi qasî wa. Nok jî bi qasê wa. Yani parek nok Parek nok dan parek jî nisk. parek jî nîsk. Erê. Vana hemiya dixin tevhef. Piştê ku me ava xwe çêkir, piştê em dixinav ava xwe, di nav ava xwe de êpkele. Ama vana ve jêvar da xistin avê. Vana ke jêvarê da ketin avê, noka jî gava me kir avê, hindikekî nan, pişkekî nan me kiriye serê û devê wî nîvgirtî bû. Yani tam girtî ne tam nîvgirtî ji bo ku nok zêdetir xweş biwerimin Erê. û nerm bibin. Ji ber wî qasê piçkekî nan meriv dixin avê. Men nanj dixin nav wek wad meyînin. Wî parîkî zêdetir duwerimîne. Duwerim. Erê. Ben zanî bu. Piçkekî. Temaşevanê ca ku we jî nok jêvarê da xistin avê. Piçekî jî nan têxinî ew nan wêdmeyînê yani wek hêvan wêdmeyînê wana bêtir di. Temaşevanê hêja îro em li Simer Parkê bûn, li kada jiyanê bûn, li ciyê ku jiyan ji nû ve tê afirandin, li vê de re bi şagirtên bi xwendevanên nanpêjiyê re, aşpêjiyê re me xwarin çêkirin û gelek xwarinê taybetên Amedê me çêkirin. Niha jî dem hatiye dema xwarinê, dema belavkirina xwarinan û wek hûn jî dibînin gelê me birçîbîye û li benda xwarinê ye ji bo ku em jî wa êdî zêde nehêlin niha em dest bi belavkirina xwarinê dikin heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.